Jinavenda nûçeyana radyoya dengê gel dembaş kodernêja. Îro neyê cotmeyê 2025 pênçem li Brükselê saet 11 li Amedê 12. Em ê nûçeyan di nava roja de pêşkêş bikin demdema azadiya rêberapoyê. Jinên ji meşe vegeriyan bi kulîlkan hatin pêşwazikirin. Meşvanên azadiyê ku bi pêşengtiya têjayê di yekê me de ji bo azadiya fîzîkî ya rêberapo ji Amedê ber bi Enqere ve meşiyan û xwegihandin Enqerê vegeriyan wan e. Meşvan ji aliyê jinan ve bi kulîl ku duruşmeyan hatin pêşwazikirin. Meşvanan li nav baxçeya Dem Partiyê tekildar meşe de daxuyaniyek dan. Li ser navê jinan hevserokê Dem Partiya Wanê Gülşen Kurt axivî û got ev li hemû bajaran bi coş hatine pêşwazikirin. Me dît ku daxwaza gel ji azadiya rêberapo Öcalan e. Piştî banga 27 Sibatê gelek Kurd gavên dîrokê avêtin. Di vî komisyona di meclisê de hatiye avakirin jî daxwazên gelek Kurd bicî bîne. Daxwaza gelek Kurd ji azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan e. Heke Birez Öcalan azad be ve gelê Kurd jî taybet jin, civan, civak bi tevahî azad be. Armanca vê meşê jî ew bû ku me li ser navê têjayê raporek da meclisê. Ev meş ne ya dawî ye. Em ê tim û tim ji bo azadiya Birez Öcalan di çalakiyan de bin. Daxuyanî bi duruşmeyan bi dawî bû. Paradigmaya Öcalan divî ji aliyê derdorên sosyalîst ve bêfam kirin. Endamê berê Komîteya Navendî ya Partiya Komünîst a Tirkiyeyê Ömer Agir feraseta aştî û civaka demokratîk ya rêberapo ji Anêferê nirxand û got. Gelê Kurd bi têkoşîna 5 salan dawî de veguherî hêzeke maddî û girseyî û di aliyê teorîk de jî gavên mezin avêtin. Paradigmaya Kurd li Tirkiyeyê, Kurdistanê, Rojhilatê Navîn û gelek deverên cîhanê tê nîqaşkirin. Zanyar, xeletgirên Nobelê, hunermend, nivîskar, akademisyen ve paradigmaya nîqaş dikin. Paradigmaya tevgera azadiya Kurd di rengê aşitî, civaka demokratîk û entegrasyona demokratîk de ketiye rojevê. Mebest û daxwaza tevgera azadiya ya Kurd û hezên demokrasiyê li hevkirina civakiyê yê ku avahiyên demokratîk yên cuda taybmendiyên xwe biparêzin, karibin debara xwe bikin û ji bo pêşerojê hilbirîna xwe bixwe bikin. Netewe dewlet dibin yekdestiya kapitalizmê de ava bûn. Paradigmaya Kurd alternatîfa sîstema netewe dewletê ye. Ev tê watê berfirekirina asîmîlasyonê. Bertarafkirina asîmîlasyonê biborînin. Asîmîlasyon pêvajoyeke bi zext û zordariyê ye. Ji holê rakirina cihêrengiyan ê guherîna ferz dike. Lê entegrasyon cihêrengiya diparêze. Nirxên nû diafirîne û li dora van nirxan bi rêbazên demokratîk xwedigiyê ne pêşerojan. Ji bo vê jî divê beriya her tiştî dewlet demokratîk bibe, avaniyên xwe yên antîdemokratîk hemûyan veguherîne. Hingî wê aştî pêk were. Avaniyeke konfederal a demokratîk ava bibe û entegrasyona demokratîk bikeve pratîkê. Divê mirov entegrasyona demokratîk a tevgera azadiyê Kurd bi vî rengî fam bike. Li Kasel û Erfurtê êrişên li ser Şexmexsûd û Eşrefiye hatin protesto kirin. Kurdistaniyên li bajarê Kasel ê Almanyayê êrişên li ser taxên Kurdanên Şexmexsûd û Eşrefiyê yên Helebê protesto kirin. Çalakvan li ber Rathaus a Keselê kom bûn. Bi hilgirtina alên YPG û YPJ û bi berskirina duruşmeyan ber bi meydana Keselê ve meşiyan. Di çalakiyê de hate diyarkirin ku divê li dijî êrişên bi vî rengî bêdeng nemînin û bang li her kesê hate kirin ku li dijî êrişan dakevin kolanan. Li bajara Erfurtê Almanyayê jî li dijî êrişên li ser taxên Kurdanên Şexmexsûd û Eşrefiyê yên Helebê meş hatin darxistin. Kurdistanî û dostên wan piştî axaftinan meşiyan. Di tevahiya meşe de êrişên hikûmeta demkî ya Sûriyeyê hatin protesto kirin û peyama hevgirtinê ya ji bo berxwedana gelê Rojava hate dayîn.
Mesela peviste dagirkeriya li serekaniye û girê spiyê bidawî bibe. Mesela di salvegera şeşemîna dagirkirina serekaniye û girê spî de banga bidawîkirina dagirkeriya Tirk û mîsogerkirina vegera şêniyên her du bajaran kir. Mesela diyar kir ku li deverên dagirkerî hewlên têkbirina nasnameyê û binpêkirinên yasayên navnetewî yên mirovahî tên kirin. Mesela banga pêkanîna peymana deya adarê kir ji ber ku çerçeveya neteweyî ya mîsogeriya Yekîtiya Sûriyeyê û edaleta çareseriya siyasî ye. Li kelekê wê bang li hêzên navnetewî û rêxistinên hukukî kir ku garantiya vegera koçberan bikin û jiyanê li herêmên dagirkerî vegerînin. Di dawiya daxuyaniyê de mesela pabendiya xwe bi tekoşîna siyasî û avakirina Sûriya Demokratîk pirreng û nenavendî dubare kir. Tiliyê dewleta Tirk di êrişên Helebê de heye. Hevserokê Meclîsa Taxên Şêx Masûd û Eşrefiyê Nûrî Şêxo derbarê dorpêça her du taxan de ji Ajansa Nûçeyên Anaharê axivî û got desthilatdariyê Demkiya Şamê êdî hewl dide kiryarên xwe yên ambargo êrişa li dijî sivîlan reva bike. Tiştê beriya sê rojan li her du taxan çêbû hewla qîrkirinê bû. Şêxo destnîşan kir ku qutkirina riyan, înternet, elektrîk û qedexeya derbasbûyîna xurek, derman, şîrê zarokan û sotemeniyê û bikaranîna panzer û tankan, bikaranîna çêkên destan teva nîşaneyên pêkanîna komkujiyên li dijî sivîlan e. Hemû behane ji bavayekê bingehîn derewin. Desthilatdariya Demkiya Şamê hewl dide bi van behaneyan zexta ku ji hemû aliyan ve li ser tê kirin kêm bike. Gelê Kurd û gelên din jî dike qurban. Nûrî Şêxo berteka xelkê her du taxan li hember hewlên qîrkirinê silav kir û got ev êrîş encama hewildanên dewletê Tirkiyeyê ne û divê raya giştî dengê xwe bilind bike. Em ê hewildanên xwe yên ji bo vekirina riyan ku daxwazên serekeyên gelin bidomînin. Dizên zeytûnan li Efrînê îşkencelê kesekî kirin. Rêxistina mafên mirovan a Efrînê got ku Mihemed Dîko di heftê cotmeya da dema ku dişû baxçeya zeytûnan dît ku du kes li nava baxçeya zeytûnan didizin û dema ev dîtin li erebeyê wî guller aşandin. Piştrêriya wî qut kirin û Mihemed ji erebeyê wî peya dikin û lê îşkence dikin. Mihemed xwe digihîne nexweşxaneyekê Efrînê û rewşa xwe vedibêje. Rêxistinê da zanîn ku bi awayekê eşkere jinên malbatên çeteyan yên li gundê Kurzelê jî zeytûnên welatiyan didizin. Li tu aliyên ewlehiyê destwerdanê li wan dizan nakin. Çavkaniyên herêmî diyar kir ku li gel giliyên dubareyên şêniyên gund jî ev diz ji bendên kontrolê derbas dibin û kesên li bendê dengê xwe jî nakin. Malpere Afrîn Nov jî got ragihand ku zêdetirî 15 jin û zarokên çeteyên yên li Efrînê bicîbûne her sibe diçin baxçeyên gundê Kurzelê û zeytûnan didizin û dibine malê xwe. Nişteciyan bang li aliyên hevpirs berpirs kirin ku dizan bidin rawestandin û rê li ber talankirina malên nişteciyan bigirin. Nêçîrvan Barzanî îro diçe Tirkiyeyê. Li gor bernameya Serokkomariya Tirk, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî îro di sal 16 de wê li Qesrê be û Serokkomara Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan re bicive. Nêçîrvan Barzanî û Erdogan herî da 11 Nîsanê piştî çaremîn forma diplomasiyê ya Antalyayê hevdîtin kiribûn. Serdana Nêçîrvan Barzanî di salvegera kompleya neteweyî ya nehê cotmeyê de bal dikişîne. Li Pencevîn cenazeyê kesê kuştî hat dîtin. Li gundê Badelan ya navçeya Pencevînê ku dikeve navbera sînora Başûr û Rojhilatê Kurdistanê de cenazeyê kesekî bi navê Yunus Emir Elî ku ev seroj bûn
Kuwendayê bawayekî kuştî hate dîtin. Li gor agahiyên ji polîsên pêncevî hatine girtin, Yunus Emer qasabkareke û temenê wî jî nêzî 40 salê ye. Xelkê gundê Suvrawe ye û li pencevînê rûdinişt. Zewîcê û 5 zarokên wî hene. Li gor heman agahiyan berî 3 rojan Yunus Emre piştî ku ji malê derdikeve êdî agahî jê nayê girtin. Îro cenazeyê wî li gundê Badelan ya pencevînê hat dîtin û şopa du guleyan li ser hebû. Li Rojavayê Swîdyayê pevçûn derket. Li Rojavayê Swîdyayê di navbera hezên parêzwanên niştimaniyên Swîdyayê û hezên hikûmeta veguheza Sûriyeyê de pevçûn derket. Li gorî çavkaniyên xwecihî li tevahî taxên Swîdyayê ji ber pevçûnên leyeniyên Rojavayê bajaroka Welga dengê teqînan û avetina guleyan hatin bîstin. Li herêmên Rojavayê Swîdyayê binpêkirinên peymana agirbesta ya di tirmeha de bi navbeynkariya Amerîkaya hatiye imzakirin ji hêla hêzên hikûmeta veguhez de didomin. Me nûçeyên navê rojê de pêşkêş kir godarên êja bimînin di nav xêr û xweşiyê de.